Xedîce Rebbil Alemîn ew pênc kit roja min heywan bernedabû. Min got bila ew jî li xatira kuştê karê bimirê. Hediye Berekat yek ji qurbaniyên destê DAIŞ'e û nimûneya bi hezaran keç û jinên Êzdiya ye ku di rewşeke miroviya pir xirab de dijîn. Îro yom el-mer'a misada naciya ta bikin û mesela çavekî mezin naciya ta bikin tiştê ez dixwazim mesela misada mextûfa ta bikin bi hezara weka mesela hî keç û jin li destê wan de mayne misadeka wan bikin ew jî biherin û mesela ji destê wan xelas bibin. Di Roja Cîhanî ya Jinan de li hemû cîhanê ev roj bi çendîn çalakî û strana diête saxkirin. Lê keç û jinên Êzdiya di kempa de vê rojê bi çavên pirî giriyan û çaverêyî kes û karên xwe derbas dikin. Her çarên me li destê DAIŞ de mayne, kurkê min û her sê her du keçikên min birakê min her çar mayne û birayê min o yekî tiştekî ji me re nekiriye û yekî tiştekî me ew nekiriye. Qenciya me divê û tiştê me ji we divê hûn li ba li ba hikûmetê dahir bikin. Me divê van zilama ji me re bîn me tiştekî dî navê xelefa me li xwe dê. Ez salekê û pênc meha li destê wan de mam û her çar zarokên min ji min birîne li destê wan de ne û zilamê min kuştin û mamê min kuştin û heftê dî ji mala me niha li destê wan de ne. Û daxwaza me ji hikûmetê hemûyê heye. Heçê karibe misaedekê bike van êxsîre bînê û van mexbera ji qadê rake. Tiştekî heybiye ji însanetê re. Hestî li qadê bin yek nebê rake. Gelek ev zehmet in. Mexbera cimeyê me dîtiya. Zilamê min û mamê min her du tî de bûn. Me hewiya wî ser hestiyar rakirin. Piştî ku li sê Tebaxa sala 2014 Şingal keftiye di destê DAIŞ de, wî demî pitir 6000 keç û jinên Şingal keftine di destê wan tîrista de û her çende ta niha nêzîkî sê hezarên hatine rizgarkirin Lê ta niha bi tişt sê hezara jî di destê wan tîrorista de mayne û kesûkarê wan jî bi çavên pirî giriyan çaverî rizgarkirina wan in. Wekî wan keç û jinên ji destê DAIŞ derkeftîn de xuya kirin. Şermezariya bi mirovatiyê bi çalakiyan Roja Cîhanî ya Jinan dête saxkirin. Di demekî de ta niha jî bi tir ji 3000 keç û jinên Êzdiya di bin zilm û zordariya tîroristên DAIŞ de dinalînin. Şêrwan Xidir, Kursat News, Kampa Şariya.